Ev xaniyê nêzîkî Auschwitz mala Rudolf Haas bû, komandarê kampê û yek ji endazyarên serekî yên Holokostê. Haas li gel hevjîna xwe û pênc zarokan dijiyan. Tenê çend mitreyan dûrî xirabtirîn hovîtiyên ku wî alîkariya pêkanîna wan dikir. Ev tunel ji aliyê komandar Hoz ve hatiye avakirin piştî ku xanî ji malbateke Polonî hatiye stendin. Jacek Kurski, rêveberê Navenda Auschwitz ya lêkolînan li ser kîndarî, tundrêbûn û radîkalbûnê dike. Ew dibêje ku Haas rojane di vê tunelê de dimeşiya da ku çavdêriya kuştina sîstematîk ya xelkê bike. Wî sê sal û nîvan wekî komandarê vê kampê kar kir. Tê texmînkirin ku 1.1 milyon kes li vir hatine qirkirin. Ev xanî 80 salî bo serdana xelkê girtî bû. Roja yekê gava ku komeke turist serdana vir kir, wan dikarîbû sobeyên Auschwitz bibînin ewên ku bi roj û şevê dûmana agirê şewata laşên mirovan ji wan derdiket. Gil Faran, serokê Komeleya Komên Turîst ya Polonyayê ye, beşekî vê serdanê bû. They have a good life here. Jiyana wan li vir xweş bû lê carna bîn dihat. Bîn dihat vî cihî. Navenda Auschwitz plan amade kirin ji bo ku vî xanî li ber geştyaran veke. Bi giştî rizgarbûyên Holokostê di salvegera 80 ya rizgarkirina kampa Auschwitz ser destê artêşa Sovyetê. Ev xanî ku rojekê ji rojan sembola ne mikurhatinê bû, dê bibe cihek ji bo rûbirûbûn û fêrbûna ji şaştiyên berê. This is so important to us. Gelek ji me re giring e ku em karibin zarok û neviyên xwe perwerde bikin da ku rabûn û rûniştinên wan ne wekî yên me bin. Mark Wallace diplomatê berê yê Amerîkî û damezrênerê projeya rûbirûbûna tundrêbûn li dû vê projeyê ye. It's very important. Gelekî giring e ku me ev xaniye vegerand. Ji hemû rizgarbûyan re vekir li demê ku ew hîn sax in. Di wê çarçoveyê de beşekî biçûk yê dadmendiyê heye. Ev salveger derbarê qurbanî û malbatên wan e. Ev jî beşekî biçûk e ji bo rêzgirtina wan. Cihê ku rojekê ji rojan sembola hovîtî û nemikurhatinê bû, dê bibe cihek ku alîkariya nifşên genc bike siberojeke bê kîndarî ava bikin. Ji bo raporta Miroslava Gongdazê li Oswasên Polonya, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.